Bînerên me li Kampa Roj ya girêdayî bajarê Dêrikê ku piraniya xwe malbatên çeteyên DAIŞ'ê lê dimînin, duh operasyonek lê hate destpêkirin. Hêzên Asayîşa Jinê bi piştgiriya YPJ vê operasyonê birêve dibe, pêşengtiyê jê re dike. Di roja duyemîn ya berdewamkirina vê operasyonê de şeş hevkarên çeteyên hevkarên çeteyên DAIŞ'ê ku agahî didane wan û bi wara têkîlî didanîn hatine girtin ji aliyê operasyonekî taybet ji aliyê YPJ'ê ve ev şeş kesana hatine girtin. Li hêlekê din jî tunelek Hatiye dîtin ev tonela han nû dihate kolandin û hate dîtin di operasyonê de li kêleka wê qaseyek çek û cebilxane her wiha belge hatine desteserkirin. Nûçegihana me Cûdî Elî li wê derê kêlî bi kêlî rêveçûna operasyonê bi çi rengî ye her wiha di roja duyemîn de bi çi rengî berdewam dikir dişopîne em ê agahiya hinekî li ser parve bikin û agahiyên din jî bi awayekî berfireh ew radikîne. Operasyon ku hêzên asayîşa jin bê piştgiriya YPJ duh pêncê Nîsanê li dijî şaneyên çeteyên DAIŞ'ê li kampa Roj da destpêkirin du roj e berdewam e. Di çarçoveya operasyona lêgerînê de îro Yekîniyên Parastina Jin YPJ bi operasyonekî taybet şeş hevkarên şaneyên çeteyên DAIŞ'ê girtine. Her wiha tunelekî ku nû dihate kolandin û qaseyekî çek û cebilxane hatine dîtin. Di lêgerîna roja duyemîn a operasyonê de hin alav, cihên perwerdekirina zarokan li ser ramanên tundrew û hin belge hatine desteserkirin. Şevanên hêja em niha li derdora Kampa Roj in. Kampa Roj ku ev du roj in operasyona ewlehiyê lê tê meşandin bi taybet ji aliyê şervanên Yekînên Parastina Jin YPJ her wiha hêzên asayîşa jin va ku tê meşandin îro di roja xwe ya dudiyan de ye. Di encama lêgerîna ku di roja dudiyan de hatiye kirin li vê derê hevalê me dîmen ji we re bikişîne xendeqeke ku hîna nû tê kolandin li vê derê hatiye dîtin. Hûn jî dibînin bi alavên hesin û bi alavên tûj ev dever hatiye kolandin. Li gorî yên hêzên operasyonê dibêjin ku ev ji xwe konê ku niha li vê derê xuya dike yê muhacîrînan in bi taybet jî yên malbatên DAIŞ'ê ne. Ev konê ku xuya dike li gorî ku ji me re gotin zarokan li ser vê têlê re davêjin da ku li vê derê bikolin vê xendeqê bikînin binê van konan da ku tê re birevin. Ji xwe yek ji armancên operasyonê jî ew bû ku pêşîlîgirtina tevliheviya ku li kampê çêdibe di heman demê de rê li ber girtina revandina malbatên DAIŞ'ê ye. Ev operasyon îro di roja xwe ya duyemîn de ye. Çawa berdewam dike? Herî zêde di nava lêgerînê de we çi dît? Bi rastî operasyonek wilo di wextê xwe de hat çêkirin. Ev îro du roje operasyon berdewam e. Di nava mixeyem de yanî mero dikare gelek tişta bîne ser ziman, gelek telefon hatin dîtin, gelek tiştên qedexekirî hatin dîtin. Her wekî din yanî fikrên wa zarok bi çi awayî mezin dibin, yanî ew depik bûn, tişt bûn kiribûn silah, yanî ev tê wek wateyekê demê pêş wê çi bi xwe re bîne, çi xeteriyê bi xwe re bîne. Her wekî din jî gelek tiştên qedexe di nava operasyonê dihatin dîtin û bi giştî ev bû. Armanc ji vê pêngavê, vê hemleyê çi ye bi taybet? Yanî armancê me ji bo ewlehiya gelê him gelê di vir de jiyan dikin him gelê derdora vir jî jiyan dikin.